Em ê behsa yasa madeyên hişber li du welatên cîran dirawsê bikin ku Îran e û Tirkiye ye. Her du welat bi taybet jî Îran ji hebûna madeyên hişber dinale. Em dê behsa yasaya sizadana Iraqê dê bikin lê digel mêvanê xwe ku piştî vê vîdeoyê dê li gel me be li ser evê mijarê. Lê em hinekî bizanîn ku piraniya caran dema ku bazirganiya bi madeyên hişber tê kirin piraniya caran ew yek tê gotin ku ji Îranê ve Tên di nava Herêma Kurdistanê de û piraniya caran jî Herêma Kurdistanê weke tranzêt bi welatên din tê bikaranîn. Em dê behsa yasaya Îranê bikin ka çawa teamulê li gel meseleya madeyên hişber dike. Ya yekem di yasaya Îranê de dibêje çandin, hawirdekirin, veguhastin û çêkirin û helgirtina madeyên hişber li gor yasaya Îranî tawan e. Dîsan gotiye jî ku bikar anîna madeyên hişber û dîsan Dabînkirina kelûpelên wê ku madeyên hişber hêsantir dike ku bi dest bikevin, ew jî tawan e li gor yasaya Îranê. Çandina madeyên hişber ew jî yek ji tawanan e, sizaya wê jî wisa dibe. Heta sê caran zîndan û xerame ye, xerameke pare ye li gor yasaya Îranê eger hat û sê caran kesek hate girtin piştre dê bête sizadan. Bi zîndanê û dê pareyê jî bide. Eger hat û cara çarem jî kesek hate girtin dê bê bidarvekirin, dê bê îdamkirin. Cezaya hilgirtinê û hawirdekirinê û firotinê û zîndanê jî zîndan e ya firotin û hawirdekirin û hilgirtinê. Eger rêjeya hilgirtinê yan jî hawirdekirinê yan jî ya firotinê ji 5 kîlograman zêdetir be, ev kesê ku ev kare kirî dê bê bidarvekirin. Yanî rêjeye Her birekî, her qebareyekî sizayê xwe heye. Hawirdekirina heroînê, morfînê, kokaînê û pêkhateyên kîmyayî cezayê wê ev dibe. Zîndan e, cezayekê malî ye anku dê pareyê jî bê xeramekirin, bidarvekirin e û dest danîna li ser mal û milkên wî kesî ku hawirde dike yek ji van madeyên hişber, heroîn bît, morfîn bît, kokaîn bît yan jî her pêkhateyeke kîmyayî bît. Li Tirkiyê ku ev li wê derê jî yanî gelek gelek berbilav e û hin caran konferans û semînerên taybet li ser vê yekê têne dirustkirin. Li Tirkiyê Serdozgeriya Komarê lêpirsînê li ser evê meseleyê dike ji ber ku li cem wan ev yek ji tawanên herî mezin e li ewî welatî. Li gor madeya 188 weke tawan tê nasandin, madeyek e ku tawanan dide nasandin. Di nava wê madeyê de madeyên hişber jî weke tawan ka ev kesê ku bi kar tîne, bazirganiyê pê dike, hildigire, hawirde dike hemû tawan e. Bi cavkirina kesên madeyên hişber ku difirûşin, çêdikin yan jî hildigirin ya yekem tişt bincavkirina an ku tewqîf e. Piştre eger hat û îzbat hate kirin ji aliyê dadgehê ve ku ev kese tawan kiriye, bêguman dadgeh dê biryarê ji bo Evî kesî bide biryara wan jî heta ku zîndanê ye, xerameya malî ye lê mesela darvekirinê li Tirkiyê nîne. Eger îzbat weke me got dê dadgeh biryarê bide. Lêborîna giştî dema ku tê dayîn ji van kesan nagire vên ku madeyên hişber bin difirûşe, çêdike yan jî hildigire yan jî bi kar tîne. Weke tawanên li dijî civakî tê naskirin. Serederî li gel wan tê kirin. Ev ji ber ku wan kesan ev evên ku ev kare kirine dibêjin gelek ziyan gihandiye civakî ji ber wê yekê jî ew nikarin ewan kesan efû bikin lê xweş bibin careke din vegerînin di nava civakî de ji ber metirsî li ser civakî jî heye. Dîsan cezaya zîndanê jî ji binçavkirinê heta ku girtinê ji bo evan kesan tê derxistin ku madeyên hişber difirûşin, hawirde dikin, dikirin, hildigirin yan jî bi kar tînin. Ev li gor yasayên Tirkiye û Îranê ye li ser yasaya Iraqê û dîsan ev proje yasaya ku hatiye amadekirin.